رێخستنا مافیە ناودەوڵەتی رێژیما سووری تاوانبار دکن لەسەر لێبوورîna گشتî ya kujaliyê Esed berî zêdetir ji mehekê hatibû derxistin. Di vê çarşovê de di Baku bi hezaran zindanî di zindanên rejîmê de li xwe girtiba. Beşar el-Esed piştî bi serketina wî di helbijartinên serokatiyê de lêbûrîneke giştî derxist û tê de hemû ew tawanên çalakvanên aştiyana li gor beyanê li xwe digira wek zeîfkirina hestê netewî û biryarên têkbirina terorê yê kutin bikaranîn di hewarçûnê û ragihandinê de. Ji aliyê xwe ve Ajansa Nûçeyan ya Sûrî Sana dibêje ku hejmara ew kesên lêbûrîna giştî li ser wan hatiye derxistin 2445 kesa lê navenda belgekirina binpêkirinan navê zêdetir ji 40,000 zindanî ku hîn li cem rejîma Sûrî girtîna ji destpêka şoreşa Sûriyê ve tomar kiriye. Li gor rêxistina mafî ku hin eslûb rejîma Sûrî bikar anî bûn, da ku ew kesên ku li gor tawanên wan lêbûrîna giştî li xwe digira ji çarçova lêbûrînê derkevin, ew jî ku hin dadmend dosyeyên hin girtiyan yê ku biryar bû werin berdan, da ku tawanên wan biguherin û ew kes nên berdan. Dadgeha têkbirina terorê hin zindaniyên ku lêbûrîna giştî li xwe digira ew dadgeh kirin û di encama dadgehkirinê de hat xuyakirin ku ew kes nehatine berdan û bi nav hatin tomar kirin. Beyana lêbûrîna giştî ew kesên ku di dadgehên leşkerî meydanî tên dadgehkirin tevî ku çalakiyên wan aştiya nebûn lê ew lêbûrîn li xwe nagira. Hêja em li bîr bînin ku ev beyan 12 rêxistinên mafî li ser emza kirina wek rêxistina lêbûrîna navdewletî, Human Rights Watch û peyamnêrên bêsînor navenda belgekirina binpêkirinan û tora Sûrî ya mafê mirovan. Adile Ehmed, Programa ARK.